Te pêvena çima dahata qîz û xortê yek zêde diweste ji karê dahata ê ji karê akademiyê bi rastî zêde zêde westiyê me ku gava min vê presentationê jî amade kir gelek pê re westiya. Dixwazim wekî têkilî pêwendî di nava helbesta kurdî tirkî de pêşkêş bikim. Çekî dore dirêj ez ê heyr destê min be ez ê kurt bêjim ku û zêde sirê we pê nêşin. Ew mijara xwe ew e, çima dibêjin cîranê dûr ez ê behs bikim. Dûr e ev digel ku peyva cîran maneya xwe, wateya xwe nêzîkî hev e te dê min bêjin cîranê hemberî me re cîranê kêlekê. Ema min xwest ez bêjim cîranê dûr. Ji helbesteke Octavio Paz e. Navê xwe cîranê dûr e. Min kir cîranê cîranên dûr. Xalê xwe ev e, sê beşên sereke hene, Kurd di helbesta tirkî de, tirk di helbesta kurdî de û têkiliyên poetîk. Va temsîla kurdan yan ya tirkan di helbestê de ser sê cureyên helbestê ya gelirî, klasîk û nûjen bi hev diyave. Paşê ez ê bêm ser têkiliyên poetîk ka çi çêbûne çi çênebûne. Yanî em behsa dîrokeke kûr û cografyeke berfireh dikin bi rastî gava em behsa kurd û tirka bikin. Bêje sedsala şeşa piştî zayînê piştî Îsayî kurd dibin ser sînorê Asyaya Navîn û Îranê ji bo êrişên hûnan bişkînin. Em ê vê meselê mesela Xorasanê de jî bibînin ku kurd çawa ku Ehmedê Xelîl Mem û Zînê de dibêje dibê Sed û kilîdên li sînoran, serhedan dibêje. Kurd her sed û yanî sûr û kilîd bûne, hîsar bûne li ser sînor. Mesela Kurda û Tirka hevnasîn yan hevbandorî 1500 salê xwe heye. Dû re yanî ji alî cografyayê jî basê kûrayekî dikarin bikin. Hûn dibînin ku ji Xorasanê heya Balkanan, ji Misrê heya Kafkasyayê, Bêje ji Qirimê heya Hîndistanê ku tê de Qirimê 1850 de gelek Kurd koçberî wê derê kirin. Heta Rûsyayê wê demê teşwîq jî kir, gelek Kurd çûn wirê bi cî jî bûn. Hîndistanê jî dîsa ew em bêjin ji giravên Egeyê tevî vana em karin mesela surgûna Bedirxaniyê ve bifikirin em bêjin Kirît û Xelîc tedî çawa şerehname dibe Xelîc yanî ew Xelîca Basrayê ku em îro dibêjin Xelîca Basra. Şerefname bê Xelîc. Yanî ji alî dîrokê ve ji alî cografyayê ve siha ew ê, siha hevbandoriyê zêde zêde fire ye. Çima cîranên dûr? Çima me behsa vê firehiyê kûrehiyê kir ji alî cografî û dîrokî ve, ew hevbandoriyê poetîk ku meriv dipê nebûye. Ji ber wê dibêm cîranê dûr û tifaq û dijminatî ya sedsalan yan jî yanî hem tifaq hem dijminatî. Yanî tifaq jî çêbûne, îtifaq jî çêbûne, dijminatî jî çêbûye. Her du helbestan hev dû nedîtine. Dîsa mêtingehî mane ku îro jî didome, berxwedan yan pevçûn, pişaftin, asîmîlasyon û siyaseta hevpar yan dijber. Yanî taybet Sedsalên dawîn de siyaseteke hevpar zêdetir em dibînin. Dîsa hevbandereke xurt nîne. Lê wate ne ew e ku tu hevbandorî çênebî. Mesela ferhengê dest pê dikin esas çi ye? Ferheng alî psîkolog. Yanî ne ya dewletê ku em bêjin saziya zimanî ya dewletê ya tirkan ku em bêjin çêkiriye. Elî Psîkologlu navekî demokrat e. Kayekî demokrat çawa behsa Kurda dike di ferhenga xwe de 1995 Yeni Türkçe Sözlük jalî semantîk ve em divê jalî semantîk ve pêşî lê binerin. Ön Asya'da birkaç ülkede o ülkenin yurttaşları olarak. Yani gotineke zêde zêde ecêb e. O ülkenin yurttaşları olarak. Yurttaş in, topluluk e, mane? Bir topluluk. Yani ne neteweye, ne gele, topluluk. Yani wisa xerîb dibe jî wekî kom, komikek. Ne kom jî komikek. Ne gel, yani dereca herî nizm de. O bu topluluktan olan kimse. Yani di vir de nabêje ku Kurd li Tirkiyê Kurd hene. Mane? Digel ku ferhengeke Tirkî ye. Dido wekî min gotî sisê welatî ne. Ji xwe cihekî meriv dijî me welatî ye. Yani ew ne hewceyê gotinê ji xwe. Kurdî çi ye? Kurdî jî Kürtlerin konuştuğu genellikle Farsçaya yakın sayılan bir dil. Yani Kurdî jî ne zimanekî xweser em bêjin. Genellikle bi gelemperî nêzîkê Farisiyê dibêjin. Kurd bi vî zimanî dipeyivin. Baş e. Kurd bi Kurdî dipeyivin. Ev tiştekî seyr e mane. Gava behsa Laza dike, yani em bêjin Laz ke neteweyek in em bêjin me wê, dibê Güney Kafkasya li bir halk. Dîsa nabêje nava Tirkiyê de dijî. Mane? Lê qet nebe halk. Kê de ne Güney Kafkasya. Güney Kafkasya Laz tune. Mane? Yani qet Kafkasya bifikir Güney Kafkasya em bêjin Nahçivan e, Ermenistan e, em bêjin Karabağ. Wan jî ji nava Tirkiyê derdixe, feqet dibê hem dibê gel hem jî dibê soy. Yani nijad jî heye qet nebe tê de tê nav Kurda de tê de yurttaş heye welatî heye. Erê. Yani ya baş ku em bêjin pênaseya başî demokratîk yani demokrat em bêjin di ferhengê Tirkî de ev e. Ê lazî çi ye? Em bêjin yani çawa bo Kurdî gotibû Kurdkî em Lazkî Laz em konuştu dî. Ne nêzîkî Farisî ne nêzîkî tiştekî dî. Yani mesele ji pênaseyê me dikare bêje dest pê dike. Ez ê vegerime vê meseleyê ama dixwast ez pêşiya wê bêjim. Yanî ku çawa çanda kurdî ji aliyê em bêjin serdestan ve ji aliyê tirkan ve tê dizîn, dizînê. Em ê gelek tişt bibînin. Dixwast ji bo taybet ji ber ku em li Weqfa Îsmaîl Beşîkçî ne ku ez silavekî jî awekî ser metin jê re bişînim. Cara pêşî notî yekî de Ne şaş im dewleta Sûnike Kurdistan de behsa vê meselê dike ku dizîna va stran. Hin stran em bêjin ji xwe hunermend bi xwe çêdikin yan jî em bêjin hin stranên marş hene. Mesela salên hefteyê de ku kilamek hebû digot welat çiqas xweş û me bûye çi Bitlis'in önünde bağlar. Yan jî em bêjin ya Hesen Zîrek ku çawa Rohî Sûr dike çi Ankaran taşına. Eynî ştiman ji bo Komara Kurdistanê ya Mahabadê hatiye çêkirin tabii. Xerabtir hene strana pêşmerge dibe zurnacî îbo dayî. Dîsa çende dî cara yekem di kovara Noqtayê de tê behskirin 89 de nişaşim. Beşî çi li gorî salan bêjin 91î wê lîstê bidin. Yanî têkiliya zêdetir ya ku nav wêjeya kurdî û tirkî de çêbûye ma mesela dizînê, ne hevbandorê, ne etkileşimê. Dizîn heye û ji aliyek didize. Îca em ê hêdî dest pê bikin. Helbesta devkî yan gelirî a kurdî de em tirka her wekî desthilatdar û peywirdar dibînin. Wekî çawa dibînin? Leyla Ehmedê Mûsayê Axa. Gilî leyro mi va Ehmedê xo dima şina hetanî Pîron û Pîrajmonê vêwê mîyono. Mi va ez Ehmedê xo erzena way pey altinono. Gilî leyro mi va delî fikrî ne dîn û ne îman e. Mi vê mesela delî gelek kilama de dibînim. Yanî mesela kilama Mîr Begê de Şakiro çi dibêje? Dibê ji kêleka wî tê borîna dengê delû qaso. Ev peyva delî, delû gelekî muhîm e. Niha jî fîlmekî sînemayê çêkirin navê Fatîhîn Fatîhîn Delîlir tiştekî wisa. Ew peyva delî jî dixwazim ser wê jî bisekinin. Ew e. We bûye qesabê qesabê ma Kurdon Kurdistono. Yani Tirk temsîla wan kêm zêde ew e. Hewa xweza te piçekî li gorî tercîha ku min jê girtiye tevî mesela îya hûn dibînin belkî ew çawa nivîsa de wisa nivîsiye. Min ji strana Şêx Mîrzo de dîsa Tirk desthilatdar in û kesên em bêjin ji eşîrê dibin ku pey wan de jî em bêjin malî yan em bêjin jinê wan, xwişkê wan, jinê dayikê wan zêr dibin pey wan ema heya ku wa dibine bajar rê de dikujin. Va kilama zêde zêde kilama de dibînî. Firar û taqîbat e. Her. Kilama de em bêjin şîra devkî de Seyîdxan di vir de Seyîdxanê Ker zêde tê bîra me tabii. Yani ew takîbata ku du sal dewam dike. Ji Agiriyê bêje heya em bêjin beriya Mêrdînê ku Osman Sebrî jî behs dike di kitêba Çar Leheng de yan li metnê erê û gelek kitêb jî kilam jî ser Seyîdxan hatine nivîsin nivîsandin min got. Hewce ez bixwînim yan na? Rûpel zêde ne. Ew meseleke dirêj e bi rastî. Mesela Seyîdxan ku pêşê me jî riya Seyîdxan de hatine şehîdkirin 1931 de 36 mêr. Ji ber wê Seyîdxan di jiyana min î kesane de jî gelekî muhîm e. Hin dengbêj ji bo ku uslûb û retorîka xwe dewlemend bikin peyvê tirkî jî bi kar tînin. Mesela çawa? Cenga Rostemê Zal û Cengê Peylewan de Rostemê verê çû mala Xakpakê Fireng Sehabî, kul kul mala bavê Rostem keve, Rostem mîna gamêşek gamêşkî çarsalî. Çi dibêje? Çibix qudurmîş kir, pêşî dirêj kire Wanê, paşî ma rewanê dêş û dêş, av berda cawa êş, on şiftelî bir şiftelî, şiftelî on pere, alan yoxtir satan yoxtir. Yan jî çar malê navale ev jî kilamek e. Taynim naynim nan oldum, kız geldim arvad oldum, qende şeker içmenem, fariz dili bilmenem, tirkî dili oxurum. Zêdetir ber azerkî ve diçe min. Dîsa Berdiyano, kilama Berdiyano de, Kevanim heleqe ye, ser milê min ya te ye, kevanim heleqe ye, oldaş o. Dor a te ye, peyva oldaş, yoldaş, em kilama de jî bînin. Di vir de em xwest di kilama de cografyayeke dî derxin. Yanî gava meriv kilamê kurdî dinêre, meriv dibîne ku çawa Roma kumreş yanî kumsor ku dibên Roma reş dibêjin Rom, yanî eskerên Osmaniyan Tirk, em ew bi xwe ji sînorên bêjin Bakur ber bi navendê ve tên. Yanî 150, 200 salê dawîn em gav bi gav karin taqîb bikin. Gava em stranê kevn dinihêrin, şerê mezin bi kê derê çêdibe? Ezirgan, Malatî, Erzurum, Agirî, Maraş a Ezîz. Tiştek gelekî seyr e bi rastî. Yanî çawa eşîr û modernîte rûbirû dibin. Kilama mesela Dêlî Dore dibe çi? Bihar e, torne mala şero berev bûne çûne Ezirgana kavil cem mişê baş. Ji xwe di kilamên kurdî de bajar yan kavil in yan jî dibên kîjan filan bajarê şewitî dibêjin. Yanî rediyeyek jî tê de heye. Û torin jî maneya xwe arîstokrat e yan tovrind. Ne nevî yanî. Strana Zeyneba xwişk de Temo siyar bû berê xwe da kavila Malatyê. Arê. Dîsa strana Xwin derketiye de Xwin derketiye ji rewanê berfek daye, ajotê ser kambaxa Erzurumê, şewitê ser qedaye. Paşa bi sê dinga kire gazî bînbaşî, got tivinga gêrman dayne, teslîm bibe were rayê. Heyla wayê heyfa min tê li wê heyfê, ev jî klîşeyek e di stranê kurdî de. Gelê axalera, beglera mane Stenbola kambax bin demanê. Em ê bibînin ku dengbêj dîroka nû naxwînin jî yanî em bêjin sala sî de derbas be lê dibê hemû misah kiriye ku hemû kend û werîsên Ebdulmecîd Paşa hene yani hê Ebdulhemîd Paşa yani wekî ku Ebdulhemîd hê jî ser karî be. Û ji Enqere zêdetir Stenbol derkeve pêşiyan. Yanî çawa Enqere bûye paytext lê dengbêj wekî ew ê dibin. Tirk çawa yan dengbêj çawa tirka tarîf dikin, Rom, reş û xayîn. Kilama Emê Gozê de Cemîl Sêdenga gazî kir, Şerqîyo bavê min o tu mêr be çê be çê bixebite. Ji xwe hemû kilama de gava bêje çê be meriv zane bêje çê bixebite. Baş bixebite. Baş be. Tu tena li emê gozkê nede, emê gozkê merivek mêrekî heyf e, ji mêranî zêde ye. Gotineke muazam e bi min. Îro ji kubara sibê de qeleça xwe bi qeleça Bişarî Çeto, cinyasê Afat û Egîtê xwe ha bertavê de bernede ha bernede qesra bavê Şemo dest kumsorê Romê va bernede. Qesrek heye, kelehek heye û Roma, Roma kumsor ser vekir. Bavê Edo. Xezalê kire gazî seyranê xirab be mala bavê min tek be tenê çawa dor ji bavê Edo siyare komeytî girtî eskerê reşî. Eskerê reşî eskerê tirk e. Dîsa hey başqelanê kelha mîrê min tehtek çîn e, hespê mîrê min çi mêdek şîn e, neçe nav Romê, Rom xayîn e. Çimkî eşîr û Rom yan eşîr û modernîte çi care ku li hev dikin tên xapandin yan bi awakî bi sozekê ew dikişînin bajara ew wê xayîntiyê dibînin. Ev jî klîşeyek e û ka çawa dengbêj rastiyê dibînin. Erê ya klasîk em binêrin. Di vir de lazim me hişyarekê bêjin. Wêjeya klasîk de, şîira klasîk de em bêjin navê miletan sembol in, ne ew milet bi xwe ne. Mesela gave bêje hîndû qesta xwe em bêjin por e, gave bêje zengî qesta xwe şanike ser rû ye, gave bêje tirk delal e, zalim e û evîndar bi xwe ye. Ji ber wê mesela gelek kes ser gava li ser dîwanên kurdî dinivîsînin dibêjin mesela dibên Gava Melayê Cizîrê dibêje ew Rom hat, Tirk hat û tîrek berê min da, behsa Tirkan dike na, ew yanî evîndar e, tê lê dinihêre, yanî tîr ji xwe ev in bijandî. Dîsa di ev sembol di helbesta Tirkî de jî wisa ne. Helbesta Osmanî de jî Tirk bi eynî awayî tê navkirin. Yanî mehbûb e, evîn e, zalim û cefakêş e, gundî ye, qeba ye, nezan e. Mesela Tirk jî şairê Tirk mînak bidin, Nefî dibêje Bırak ol Türkî dûnû. Dûn yanî kêm aqil ne. Dûn dedî Quran de jî derbas dibe. Bırak ol, ol Türkî dûnû kim hadi ki hadi torbasında seferceli görünür. Nefî dibêje yan Taşlıcalı Yahya imamın biri azıtır izini. Alır bir yaban Türkünün kızını. Yani Türk Kovînê jî fevrî dibe ye bir sincap ya kakım ye ye bir sincap ya kakım ye sancar Kürk için varıp geyiktir tilki ayinliğiden bir çakal Türke. Yani Tirk di helbesta Tirkî de jî îmajeke negatîv e. Di helbesta Tirkî Kurdî de jî wisa be. Mala Cizîrî çi dibêje? Enî dîsa sembol e, yanî em nebêjin ew tirk bi xwe ne. Tirkê xwînrîs, yanî xwînrij û xumarê me bi yek xemzeyekê zuhda çilsalê li min zîr û zeber kir ji esas. Yanî li vira de evîndar bi xwe ye. Yan ew şepala şox û şengê kafira rom û firengê, firengê, da me ber cotek xedenge, zalimê kuştin bi do. Tîr berdaye ne, cotek xedeng, yanî du tîr berdane, ev in, tîr ev in. Yanî evîndar li şairî nihêriye. Ahmedê Xanî, Ahmedê Xanî di zêdetir indî tirk nêzîkê wateya xwe îro dibin. Dîsa jî wekî sembolê jî disa hene. Em bê Nûredînê Birêfkanî gewr û tersa ne şaş me ev Suryanî û Xirîstiyan in, ters ters ji xwe Xirîstiyan e û fereng û tirk û ereb û ecem Rûzewar in xemguzarê lutfê sultanê xwe. Ama îdî şîra Wedaî de gorî texmînê 1792 çêbûye. Li vira enî tirk osmanî bi xwe ne. Îndî ne simbol e. Ev şîir gelekî seyr e bi rastî. Helbest gelekî seyr û enteresan e bi min. Çimkî di vira de Hem nezîreyê ji bo Mersiye Ehmedê Xanî bo Mihemed Pir Bela ku nivîsiye Kanê Padişahê Serhedan, rasterast wezn û ewe xwe jî ew e. Di vir de behsa Mîrê Bota û em bêjin Miksê û dora Wanê behsa we dike ku dixwazin tifaqekî çêkin li hemberî ew ê Osmaniye heta ji welatê xwe re bên welatê Kirmancî ev jî gelekî seyr e nabên Kurdistan bê Welatê Kirmanciyê di vê helbestê de û di vir de Tirk îndî dibine Osmanî bi xwe ne ew sembola evîndarî û ji te re bêjim ya ku cefa dide kişandin. Çaxê di nav komê diket heyber bi ser Romê diket ma ew felek domê diket kanê cîhangirê cîhan. Romê dema esker dikir bê hed û bê defter dikit. Mîr, mîr ne? Mir. Erê, kanê cîhangirê cîhan? Mîrê bi îhsan û xelat ji Romê vegirtin pir welat. Esker ji bohtan bo dihat kanê Cihangirê Cihan. Kanê gelo mîrê bi nav esker li Romê kir belav dijmin bezandin vî tewav kanê Cihangirê Cihan. Ev hakimê pir nav û deng ji Romê vegirt top û tiveng dijmin li ber mabûne teng kanê Cihangirê Cihan. Helbestek gelekî dirêj û gelek seyr e bi rastî. Lazim a li serê be. Min ser helbesta nûjen a modern ku dibêje Casimê Celîl Hicûm dikirin gund eskerê Romê mal û hebûn talan dibirin. Hicûmê wan bûn kuştin û mirin. Rokê gundiyê me ya xwe kirin yek, qirar kirin ber Romê bikin şer. Rom dijmin e, ma ne? Kamran Alî Bedirxan çi dibêje? Tu dîroka şehîdan î, tu serborîna Kurdistan. Sibe qurbana şêxê min dibin sed destên Cengiz, Cenkîz Xan. Delalê axa Kurdan î, delalê axa Kurdistan, Têmorleng ne kir wisan e, kir wisan jî Cengiz Xan. Dî tarîxê ve jî çawa em bêjin ji roja pêşî ve ku Kurd û Tirk rû bi rû bûne, ji wê rojê ve em bêjin ew zilm û zordarî dê şairê nûjen wê dibêje. Çi ye gelo? Yanî şair çawa dibîne têkiliya Kurd a Tirk? Osman Sebrî. Bo te gorî canê min sê salan bi te kêfxweş bûm, Agirî, Zîlan, Tendurek. Li pêş sohna te bûne ax leşkerên Tirk lek bi lek. Yanî ew peyva farisî ye lek yanî sed kes in ne şaş bim. Yanî grûp bölük koyre Tirk bêj. Dêrsim û Sason û Pijder bo te xwînê dirêjin her çî xort in her çî ce. Ercan Erê wê çi bêje? Hû, hû birano hû, li biratiyê hû, li dijminatiyê hû û dijmin gû didan me, gû. Ê Tirk û hêkerûn jî hene. Gelek piçûk in. Ew mezin dibin bira? Ew mezin. Em dikarin bixwînin ma ne? Bi xêr hatin Cumhuriyet û tu jî demokrasî. Kerem kin ser doşekê. Tivingê xwe bavêjin pincê dîwêr. Bi keys rûnên ku hûn birçî ne malhazirî hêkerûn heye ku we bibê hûn zanin ji kêfa kes nema di gund de. Eva tebî îngilîzî ew ke hîcî be. Bila cumhuriyet û demokrasî bên hêkerûnê. Ew ê çima çênabike ku? Na çêbû. Dijmin, engê meta farisî jî, soranî jî, Feyq Bêkes, bavê Şêrko Bêkes. 27 sal e min rêncberî çûm, bê nan û av û cil û bergê xûm, xizmetim kirdî li Îran û Rûm, le pênawî tu şikawe estim. Yan Ehmed Husênî. Mêvanên te ne potîn û xewnên stûr. Bagera tozê romî û kûrekûr. Serbazên çavsor psikopat, rimbazên bêcir û bigincir mirin. Piştî salên du hezarî êdî helbestvanên nûjen viya tarîf dikin. Ew û em. Êdî navê we hilnadin, em bêjin. Navê tirka hilnadin ema em û ew hene. Wekî Welat Dilken dibêje, bajar û taxên wan. Kî ne? Qesda xwe tirk in. Kiras, xwarin tevgerên wan, mal û malbat, tevî zarokên wan, ji pêleya jiyana wan re ye heyraniya me. Na! Ne ku yên me tune in. Hene û ne xirab in jî. Lê ji binhişiya bindestiya me tê ne em û ne em û yên me. Ew û yên wan serbest û aza ne, ji ber vê ye hezar xwezî û heyraniya me ji wan re. Em Fatma Savcî çi dibêje? Ev helbeste bo Karin werin biran xort. Êrişa balafirên Tirkan li ser Başûr qesta xwe ev e. Êdî Kurd, şairên Kurd tarîxeke. Kevintir wekî çawa Celadet Elî Bedirxan dibe heya Tîmûrî Cengîz Xan, şairên nû yan helbestvanên nû tarîxa me û em bêjin serdest e dibin heya Gûtiyan, heya em bêjin beriya Zayînê, 2000, 3000 sal berê. Li ser dewsa lingên Gûtiyan, yanî şûna lingê wan, nemra pêlava min meqeb heye îro. Vî sembol meqeb çi ye? Pêlavên gerîla dixin lingê xwe û matmayiya rûyê artêşê Îskender, wek Îskender jî ku Îskender jî di Rewanduzê re derbas bûbû, yanî ew ji başûr derbasî Hîndistanê bûbû, dimîne hîna di şevereyan de. Yanî wekî ku helbestvan bibêje ez her li vir bûm. Çawa tu tê Pêlî dewsa lingê Îskender dikî, lingê leşkerê wî dikî, em hê li bilind bin. Peyva bira xwe ji bo peyva kardeş bi kar tîne ku kurdiya kevn de ya ew ê de heye. Peyveke nav karê bêje fosîl e. Hem navê eşîrekî ye jî biraxweyî ku zêdetir kurdên Sîstanê ji wan bên biraxweyî. Hem jî niha nav eşîra de dibê her eşîr mitirbê xwe jî hene. Ji wan re jî bên bira xwe. Tevî ku ev sloganên kondî bawer im gelek kurd jî aciz in wekî biratiyê gelan, tevî îndî bibe biraxweyiya gelan piçekî dî jî demokratîktir dibe ama naveroka xwe naguhere. Biraxweyî yanî kardeştiyê me, xwişk û biratiya gela kurd bêje eskerê boyîk e. Tenê beytek jê bixwînim. Bira Tirk bijî bi Tirkiya xwe, Kurd jî Kurdiya xwe bêxof û bêtirs. Silav kin hevdu dilsax û helal bi tank teyara safî nabin pirs. Ev e tevî tesîra em bêjin wêjeya realîst yan em bêjin sosyal realîst yan em bêjin realîzma sosyalîzmê ya Sovyeta berê eşkere bûye. Îca em hatin xala dudiya, Kurd di helbesta klasîka tirkî de çawa bûne? Gere pêşî gelêrî bûne va piçek tevlîhev bûye. Di vira de me bîn yekem car Aşiq Paşa ku tê dîtin çi salî de çi sala de jiyaye. Dibê îlla bîlkîm haq duşuptur reng reng Türk û Tacik Ermenî Rûm û Zeng Ûs û Çerkez, Kıpçak û Kurd û Moğol her birinde mani düşmüştür nibû. 1272, bêje tu bêje 1300 î de em bêjin ev helbest hat binivîsandin. Em ê bên 1904 da Mehmet Akif Ersoy de em eynî tiştî bikin. Yanî Kurd di helbesta Tirkî de tenê unsûrek e. Yanî gava behsa êdî jî dike. Mana îro 300 bê bê biz bu ülkede yaşayan Lazlar, Çerkezler, Kürtler. Yanî gere nav wê Em bêjin anasirê de unsûrek e. Tenê bêjî 700 sal wextê xwe ye. Îca Kurd jî eynî wekî Tirk çawa min gotî sembol e di ewê de, di şîra klasîk de Kurd jî sembol e. Yanî Kurd dereceyekî ji Tirka jî kêmtir e, nizimtir e. Kurdê kûçik çi dibêje Dede Ömer Rûşenî, Göz gördü gönül sevdi şu bir işveli Kürdi, Gönlüm bilir anı ki gözüm anda ne gördü. Vê destpêkê wextê ku şîir xilas bi beyta dawî de dibêje kurdê kûçik yanî kûçikê çi yê? Af ol af oldı suçu rûşenî işkperestun yüzünî meger kûyun îtî îzne sürdü. Tu nabêjî ku rûyê xwe kê de daye bibêjin şûna kûçikê çi yê? Yanî jê hez kiriye me kûçikê çi ye? Dîsa Kurd jî wekî Tirka nezan e, em bêjin wekî Tirk nezan e. Görü fark eylemez Rûmiyê Kurd de. Yanî Kurd û Rûmî yanî Kurd û Tirk îndî bûne yek nikare wa ji hev neveqetîne. Mîzacı anlamaz safiyî durden. Yanî ahlaqê xwe, mîzacê xwe ew tişt e ku nikare tiştê safî ji yê pîs û qirêj yan tortî ku Tirk îro dê tortî û durdî ye. Ji wir nikare safî ji rolî Ehmedê Xanî ve bişemirîne. Dîsa Kurdê Lor Edînelî Kamî divê Kuh û acama duşmen oldu rahîl Lor Kurdina vardi düştü dahîl. Em bijangê Kurdî heye mesela Haşmet dibêje, Nazar etmek diler uşakına merdumi dîde nîgahı revrevî şefkat velî mijganî Kurdî de. Lebîbê Amedî û dijûn dike bo Yezîdî Zaza, 1695, 1768. Navê Yezîdî Zaza mîrek radibe ji nava Kurdan, kelehek ava dike li nav çiya û waliyê Amedê pey dikeve, Lebîbê Amedî jî li ser vî heqereta dinivîsîne, em dibêjin tarî dinivîsîne. Gömlê Îkbalî tecessüsle bulup verdiği haber bir Yezidi Zaza namında Lain İbni Lain. Risteyek jê dûrtir. Bedribeş el anı iblis perest û rehzen sekmenîş sevkî dema hot ana di îbdirîn meger ihmalî vulat ile o hınzır nihat yaptırıp bir cebelî Sabe yedî hisn, hisna Haşim, heft kelehek çêdike, heft kelehê bilindî asê çêdike. Gidip emniyet ebnayı sebilin mal û canından hîsar etmişti güye her taraf tarafdan haînî ekrad, kurdên xaîn. Demekî piştgirî wî jî gelek hebû. Kurdê bi dîn îman nizane, ev jî Osman dîn û îmanê xwe nizane, Osmanzade Tayîp, ehlî ya kurd ola yehûd turkman bîlmeye neydûnî dîn îman. Ev kurd û tirkman jî disa dibine yek. Ciyekî de behsa kurdiya xweş dike, ev e Muxlîsî li Ayaşê çêdibe, li Anqerê û li Amedê wefat dike, 1851 de. Kêfa min ji bo peyvê yekem tiştî wisa nayê ku warê kurdolojî derket bi yekem car yekem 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 yekem. Ema yekem kes ew e ku zarê kurdî zimanê kurdî weke zimanekî xweş î şêrîn dibîne. Sen anlamazsın ey bûtî kurdî lisan. Kurd di helbesta gelêrî ya tirkî de Karacaoğlan de em dibînin. Feqet di vir de bila bala we bikişîne ku îhtimal e ev Hînd li vir e, li vir heye Hîndte Kurdistan da Çînde Yemen de. Yanî ev kesek ku em bêjin wekî kitêb çap dikin îhtimal e ku ev ya ku dibêje Kurdte ku Kurdistan be ev Hîndte pêşî be yan jî Kurdistan da Hîndte Çînde Yemen de. Bi min Hînd li pêşî ye dû re Kurdistan tê. Yani te dî hemû karê ku em bêjin em taybet di kitêbên akademîkê tirka de dibînin gelekî tahrîfat, falsîfikasyon tê de hene. Dîsa di cihekî de gava dibê Kurd êndî li vir wekî Kurdistan nebe feqet Kurd di vir de tiştekî cografîk e ku dibêje Emsem yanaklarım kurtulsam yastan adam kemlik görmez sevdiği dostan Arnavut Çerkesle Kürt Arabistan bütün Türkistan'ı değer gözler. Şîîrê Karacaoğlan de keçikên delal gava behsa we dike dibe tu te bivê tu keçikên delal yani tu bê keçik yani ne wekî peyva em bêjin ku li gorî femînîzmê gelen zimanê xwe rast bikin di orîjînala xwe de dibê güzel kız görmek istersen Rişwana git. Yani Rişwan ew in. Şîîra Osman Sebrî. He? Ne? Erê. Erê yani Ali Adıyamanê wan Malatya Adıyaman. Yani semboleke em bêjin erê niye. Di helbesta Tirkî ya gelêrî de gelek peyva Kurdistan derbas be feqet Kürt yurdu jî derbas dibe. Ku Ödemiş yani navçeyê İzmirê kilamekeye dibe. Veh biriktiler voyvodalar kadılar Kürdistan belinde çifte aslan yediler birine Koçaklıoğlu birine Gerali dediler dağları bedesten eden aslan gelen. Ya jî Bozanekî Tirkiyê navê xwe Ceyhanlı Küçük Mustafa ew jî dibe Kürt yurdu. Kürt yurdundan tozlu yolu gediği, şeker şerbet ağaların yediği, ne bir güzel yayla alan dediği, yaylasın, baş, yaylasın başında el gavur dağı. Şer û pevçûn. Îl vira em şer bi sed sal berê Mîlanî Turmen şer dikin yani eşîra Mîlan îro Tîmur Paşa Mîlanî ye Osman Qasim Axê Qasim Axê ji Tirkmen e. Îspîr navê hozanê Tirk Îspîrê dibê aldi Tîmur Paşa yani ewî dest pê kir. Wekî çawa em kurdî dibên got va Sana derim sana hey Qasim Ağa gel girelim senle merdi meydana. Şimdi katarım da tozu dumana gözün yaşı gözün yaşı sel olur dört yana. Kasım Ağa Tirmen çi dibêje, Sana derim sana ey Timur Paşa, eskerin sığmasa dağ ile taşa, bir nefeste seni tıkarım Muş'a, Muş'ta duraman da dar düşen bana. Ê zehmetî karê xwe bigihîjinî Wanê. Tu nikarî xwe li Muşê jî bigirî. Aldı Timur Paşa. Timur Paşa'yım ben seni çok bozdum. Yani te tek bir yer gelek caran. Evvel böyle değildin, şimdi sen azdın. Elu-Beyt şeyhini imdatçı gezdin, gözün yaşı sel olur dört yana. Kasım Ağa Çilbece, Kasım'ım da derim ki gel etme yeter, ederim seni Hacı Bey'den beter, senin Kürtlerine bir Türkmenim yeter, şimdi katarım da tozu dumanı. Eva helbestê de gelêrî bi rastî dîtina wan bo min gelekî gelekî zehmet bû. Çimkî kitêba de ku derdikevin tu fêm dikî weke mesela Kurd Hindistan e, Kurdistan e, wekî wê lazim tu biçî metnê orjînal bibînî gelek zehmet bû. Ser Bedirxanî jî şîrekê ye. 1847 Lîsanî dibêje. Di vir de çawa min serî de got ku 200 sal berê hêdî hêdî em bêjin artêşa Osmaniya hêdî hêdî ji sînor dest pê dike û diçêre heya em bêjin navenda Kurdistanê, endî me bibînin ku hatin gihîştin em bêjin alî Bedlîsê, alî Cizîrê. Yanî çawa bîranînê Moltkê de dinivîsin 1835 ku tu dî Bedirxanî şer dikin min he alî Sasûn jî serhildan hene indî em dibînin ku indî leşkerê Osmanî heya navendê çêriyan hatin. Ji bo Bedirxaniyê çi dibêje? Söyleyeyim sizlere dinleyin bari, Kürtlerin cenginden eden beyanı. Kim ki padişahtan çekmez haziri, bulur belasını yoktur imkanı. Van ile Bitlis'in ol asi Kürdü, fakir fukaraya çok zahmet verdi. Bedirhan Bey derler bir aklı vardı, ol asi Kürtlerin ulu ayanı. Ayanê wanî pêşengê wayî mezin, mezinê wayî mezin. Fukaraya, fukaraya olanlar kaldı namecal, zulmü Bedirhan'dan gayet müşkil hal. Şairê Türk bi Bedirxaniya zilm kirine. Memleket cem oldu yazdı arzuhan, Sultan Mecid Han'a kıldı aman. Kurdên baş, Kurdên gawir û Kurdên yüzbaş. Ev e min ser çomar nivîsî bû du nivîs, naxwazim ew dirêj bikim. Ew çomarê ku dibê ji eşîra Îzoliya bû. Gelekî seyr e esas mesela çomar. Wekî di nivîsê dirêj min nivîsand li ser gazete Duvar, tiştekî seyr e ku çomar Digel ku Kurd e, eslê xwe ji Malatyayê li ewê tê kuştin. Li nêzîkê Wanê tê kuştin. Li ser Çomar gelek kilamên yan şîrên Tirkiyê ne feqet Kurdî de nîne. Yani tiştekî seyr e. Ev Çomar şer şer dike li Stenbolê em ê bibînin ku Îlhan Berk jî paşî behsa wê dike 1947 de dibe Üsküdar cenginde sol kanadı tutan Çomar Bölükbaşıyım, İzoli Kürt aşiretinden Van dağlarında adım okunur. Ama Van dağlarında kes bahsê wê nake tiştekî seyr e fakat şîra Tirkî de heye. Şîreke cuda Gavur Kürt vurdu beni ileşimi dolanıyor. Yani tornê min digerîne dora terê Karsa Karsavranlı Ali Onbaşı Alkanlara belindi. Şîreke cuda Kara Mehmet Çetebaşı Papağa karışmış kaşı Karıları siper almış meydana çık Kürt yüzbaşı. Kurd jî vê carê tam ew ê vê dibînin, tersê vê dibînin ku Kurd vê carê leşker in û êrişî Avşar û Tirkmena dikin. Avşar û Tirkmen ji gava şîna xwe dikin, kilamê şînê dibêjin ku çawa Kurdekî yüzbaşî xwe kuşt. Em bêne ser ya nûjen ya helbesta herî kem ya nûjen ku behsa em bêjin Kurdistanê dike, helbesta xwe navê xwe Musa Bîn Cîvan de bir vadî Ava Spî ku Nisêbînê dibêjin Ava Spî şîreke gelekî seyr e. Gava behsa Ava Spî dike tê Ava Spî ji bo Êzidiya jî cihekî pîroz e. Bu mudur vadî şerîfî Tuva o numayîş kimin tecellası. Bu ise nerede şimdi Musası ya değilse nedir o nur û der. Yani ev newala ku îro em jê re dibêjin Ava Spî wisa zêde xweş e ku Malîm Nacî dibê vadî eymen olmasın şu gönül. Yani ew ciyê ku Hezretî Musa tedî newalake em bên geliyekî ber û bereket heye ji ber wê dibêje ka Musa li kê derê dibê madem haqas ev der xweş e. Tedî îro bûye ciyê kebabçî her karê li wir her kebaba kurdî masiyê gelî. Ew kê min got 1914 çawa Aşiq Paşa dest pê kiribû û ewa çi ye nava anasirê de wekî unsurekê behsa Kurda dikir, Mehmet Akîfê min û we ew jî 1914 de Partî Kürsüsünde dibê çi? Yanî gava ku bêje kurd gerek bêje çerkez û ereb û nizam çi jî. Yanî îlehî gerek bêje. Ev e tiştekî seyr e. Beytahan ez bêjim. Yanî çiqa modern be jî beyt e. Di hatıralar de 1917 dû re çapa 28 gava dikin vê risteyê vê beytê derdixin jî. Pê pêva kurd tê de heye. Değil mi cenge koşan Çerkezin lazım dîsa ê bêje. Gava ku bêje kurd gere behsê êdî bike. Türkün Arabla Kürt ile bakidir ittihadı bugün. Lê viya jî digel ku navê Kurda bi pêşeş unsura re derbas dibe teamulê viya jî nake. Piştî Cumhuriyetê dîsa em hatin ser peyva yekem car jê hez nakim behsê. Çimkî yekem car bo me bo Kurdan maneya xwe derengî ye. Derengî. Dîsa Kurd nav qewman de ne, dîsa Mehmet Akif Ersoy 1924 Asim de dibêje, Küfr olur başka değil, kavmini sürmek ileri, aradım Türk'e lazım Çerkez'e yahut Kürt'e devam. Dîsa di şîra Asim de Kurd lehengê pêkenokê ye. Deva persona gazin dike, personaya helbestê gazin dike, behsa Kurdekî dike û kênê xwe pê dike. Şîreke dirêj e ji ber wê min tenê beyta pêşîn daye. Piştî Cumhuriyetê di zimanê şairên helbestvanên çep ên tirkî de kurd dibine yan bernavk in yan jî dastanî ne. Wekî xwe nîn in, leheng in. Wekî Hasan Îzzetîn Dinamo 41 Yenice Köyünden Kürtüsü. Yani wekî bernavk e, wekî lakab e yani. Ne wekî şexsiyetekî kurd e. Dîsa wekî min behs kir İlhan Berk bir halk ayaklanması notları Pirtûkê Stenbol de 47 Ben Üsküdar cenah cenginde sağ cenahı tutan Çomar Bölükbaşı ku min behs kiribû Îzolî Kurdî qebîlesindenin van dağlarında adını söylenir. Di vir de cara pêşên bînin ku Kurdek heye. Ji ber wê carna bêm İlhan Berk jî îhtîmaleke Kurd be. Bi min tiştekî wisa kod heye di vir de. Yekem peyva Kurdî di helbesta Tirkî de ew e. Yanî ne peyv e ev. Dorkê ne dorkê. Yani Kurdî tenê deng e, wekî çawa filmê Hakkari'de bir mevsim ku dibê ha ho ha ho tenê wisa dengekî wisa olan e yani. Ne ne peyveke ku em jê fêm bikin. Nabêje mesela ka av ji min re bîne. Tiştekî wisa nîne. Tenê wisa wekî deng ye, wekî olanê ye. Wekî olana xwezayê ye. Yani dengekî wehşî ne ziman û ti wate tê de nîne. Di vira de nebîn dorkê de dorkê lor lorkirin esas kilam gotin e. Di em bêjin Kurdiya welêt de bûye tiştekî dî ama Kurdiya Xorasanê de lorke yanî kilam bêj. Heta ji kilambêjê re bên lorobêj. Ew helbesta Atîla İlhan bû. Yekem car peyva Kurdî ew ê helbest. 48. Erê Nîmirbîn Turgut Yer cara pêşî ku behsa dibe Kurdistan, dikenleri kopardığım gelir bir bahar falan sanırsan Kürdistan'da Muş ve Tatvan ve Muş Tatvan yolunda bir yakın. Mamoste Yusuf Balıkeni bidilê were ji bala min kişand ser tiştekî ku li vira şerekî mezin çêdibe. Ma ne ew ê li vê herêmê şerekî mezin çêdibe ne şaş bû şerekî ew e jî eşîr jî tê de ne û kêmek jî ji qewlî soranan ve ew kik tê de heye. Tozek jî hestên neteweperestî tê de ne. Li vir re şerekî mezin qetlîameke mezin çêdibe. Ji ber wê ev şîîr behsa wê meselê dike yanî lazim Xwe serwext bikim ka min paşî bibêjim jî. Bi min belkî tiştekî ecêb ez bêjim, di şîra tirkî de vehênan yanî vegotina herî zêde kolonyalîst di şîrên Gülten Akın de ne. Tiştekî seyr e. Yanî hûn dibêjin çawa ma Gülten Akın erê feqet yanî mesela li vira ku dibêje Akçadağ'da doğan en güzel Türkçe. Ev e lehengekî Tirk e, Kurd e di evê de, mamoste Tirk e li Gewaşê û Tirkiye herî dila jî zimanê wî de ye. Di vê şîrê de dîsa behsa Sebo tê kirin, Sebahattin Kurt ku li Kizildere di nav war şoreşger de ew jî tê şehîdkirin. Gava behsa wî jî dike dibe Tirkiyeke zelal dipeyivî. Yanî wisa Tirkiye wî ji xwe personayên helbestên Gülten Akın her mamoste ne li Kurdistanê û ziman hîn dikine min asîmîle dikin Kurdan. Hûn ê bêjin Doğu şiirleri ya hewqas me jê hez kir taybet nifşa ji me mezintir in bêjin nifşa beriya me. Doğu şiirleri de bi min rêçên mêtîngehiyê zêde ne. 1979 ne şaş bim. Erê mesela helbestek xwe ye navê 1310 ku gava meriv wergirine ser mîladî dike 1904 di hemû kitêbê de Kurd, Kurdên mazlûm in, eşterê bên nexweş in, qels in, jin in, zarok in û feqîr in. Yanî ji xwe vegotina kolonyalîzmê her ew e. Ser jina, ser feqîr, ser zarok e tê çêkirin. Yanî cana kare bibe ser kolonyalîst jî wekî fîlmê îranî ku ser sê tişta tê avakirin. Di vir de tenê lehengekî kurd heye ku xwedî em bêjin şexsiyeteke kûr û mezin e. Ew jî Îbrahîm Talû ye. Kî ye Îbrahîm Talû? Dijminê em bêjin Xelîl Cîbran wan. Ku şerê ew ê de jî xormekî ku em bêjin alîgiriya ew ê kirin. Tenê ew e. Bir kurt yüzüdür ince sivrilmiş Cibran ovası. Sanki mevzi almış gibi kar hem başıbozuk hem seferi hormekli. Temamî bi zêna Kemalîzmê hatiye nivîsandin. Tiştekî dê min birê dananî di cihekî de personeyên Doğu şiirleri ya Hilmi Yavuz Tenê di cihekî de zêde şad û bextewar. Kurde, Bîtlîs, Adîl Cevaz, Ahlat Yolunda. Wextê ku behsa wir dike dibê zêde şad û cihek û Tirkmen nîne. Tiştekî sirî ye. Yani bi min yani gerem metna wisa jî bixwînim. Piçek Kurd, piçek gundî, piçek makîne. Yanî bêjin Îsmet Özel sala îdia kir ku yekem peyva Kurdî wî karanî, naxêr. Gelekî kevn e, 66 Kan Kalesi. Di vir de ku tîpa biçûk nivîsiye, yanî wekî bireselekî, wekî nesneyekî ye. Yanî wekî wekî vê peyvê ye. Yanî dîsa nav milet e. Yanî heke hûn bêjin hemû şiîr xwe tîpê na tîpa mezin neyê li vir, tîpa girdek tê li vir. Çi ye? Her yerinde urlar çıkıyor. Yê ku her cî wî de ur derkevin em bêjin çi ye? Çi ye? Piçek kurd e, piçek gundî ye, piçek jî makîn e. Me îdia kiribû ku Îsmet Özel kurd e. Ji bo sergirtin û veşartina aîdiyeta xwe bi min. Çimkî carek nivîsek nivîsîbû di kitêba xwe de dibêje, mesela gava behsa jiyana xwe dike, jiyanname xwe di serê kitêbê de dibê 1942 yılında Ödemişli bir polis memurunun oğlu olarak Kayseri'de doğdu. Yanî vaj Ödemişê me nê aqlê wek ez kurd im. Yanî ew zêde behskirin bi min cihê şîkê ye, cihê gumanê ye. Gava em têne ser Edîp Cansever, em bêjin Edîp Cansever nihîlîst bû yan em bêjin havî bû. Tiştekî seyr e, personaya personayê şîrên Îsmet ew ê Edîp Cansever ne polîs in, ne leşker in, ne mamoste ne, ne karmend in, di şirketeke taybet de dixebitin. Ev muhîm e. Li Wanê ye. Noverê kurdekî de çi ye pê re dibê ez jî karim te bidim. Bilirim acılar birbirine benzemez ama acılar nerede bütün sen onu yakala, çavlanı unutma, gölü unutma, mavzerini ayarla, hazır ol, kış bitecek birazdan, kışa geç kalma. Nasıl desem dil bilmem söz bilmem. Em mesela dil bilmem ji xwe hemû şîrên ku behsa kurdan dikin hene. Kürt dil bilmez. Vurup düşürmüşüm kendi kolumdur, götürmüşler atımdan top, altından toprağımı. Bu zulüm bize ölüm, bu bize zulümdür, ulumdur. Ev toprağım jî tenê wekî baxçeyê lehengî yani ne welat e. Tenê yek helbestvanê îslamîst Meriv kare bêje Ebûbekir Eroğlu piştî şerê em bêjin piştî 84 a ku şer giran bû tenê di wir de dibê nûçeyan zêde takîb nekin ew qas yani. Tiştekî wisa ku tu bêjî rasterast tiştekî polîtîk ku bêje yan em bêjin empatî qet nebe na. Sebebi de bir tuhaf savaşın silahlar kirli ve kasalar ve kafalar insanlara anlatmaya değmiyor, yetiyor bilmesi üç beş kişinin. Wisa dewam dike. Hindê em ê bên vehenana herî zêde berbelav ev jî bira xwe yî. Şükrü Erbaş. Çi ye? Bahsê em bêjin ew ê dike. Mesela dibê yê te Cegerxwîn hebe, yê min Nazim Hîkmet heye, yê te Mem û Zîn hebe, yê min Köroğlu heye. Yanî wisa wekî mezîneyek wekî dengeyek çêdibe feqet vê dibêje sınırların altında çekebilir miyiz? Yanî dîsa ew heq û mafê serxwebûnê nabêje dîsa. Dibê ji xwe em bûne yek, yanî em bêjin ewa humanîter, vêhênana humanîter, sınırların ardında neden çekelim ki? Sınırların ardında yalnızlık bitecek mi? Yanî hûn rabin û sînorê xwe deynin ji filan derê her filan derê ma wê tenetiyê re xilas bibe. Sınırların ardında yoksulluk daha mı az? Sınırların ardında ateş yakma su boğmaz mı? Sınırların ardında ölüm vakitli mi gelir? Sınırların ardında ay, hilal, ufuk, hayal değil midir? Sınırların ardında aşk acı zaman, akşam hüzün vermez mi? Ya nasıl ayırırız yıldızları? Kim geçiş izni verecek rüzgara? Bu tarihsiz ayrılığı güneşe kim, yağmura kim, kuşlara kim öğretecek? Erê, em bêjin wekhevî îndî bahsa wekheviyê heye, lê ew wekhevî jî ku em bi hev re bin. Heke em bi hev re bin, tu sînorê xwe deynî, tê çawa destûr bidî bo bayê ku derbas ke. Feqet li vira min behs nekir, çimkî ew kitêb cem nebû, min kopya wê çêkiribû. Kitêbeke Hüseyin Ferhadê ye, di wir de şîreke navê xwe Xwebûn yanî Xoybûn yanî serxwebûn. Şîre herî radîkal e di şîra tirkî de ku maf û heqê kurdan ê serxwebûnê teslîm bike. Divê çi? Tişta ku li min de maye divê Ağrı Ovası'nda canımı yakıyor ayaklarıma değen kardeş bir halkın bağımsızlıkları. Dedi Agirî ala serxwebûnê rakiriye. Yanî ya ku ew ê dide. Înca em bên têkiliyên poetîk ewa dawî ne. Tam saetekê de xilas dikim. Min heft ne li wir e, heft mezmûnên hevpar. Yani ev mezmûn di şîra tirkî de jî wisa ye, kurdî de jî ya hîndî de jî ya urdû ya erebî ya farisî evana gavat asaf bibînî sembol e, gavat badi seba, baxî îran, eles, lalî bedexşan, mahî teban, rakîb bibînî ewan hemû helbesta de yek. Ji ber vê berfirehî kitêba Cîranên Dûr de bi xêr ber payîzê li ku derket. Li wira hûn ê jî bibînin. Feqet di vir de Baxê Îrem ez dixwazim berawird bikim ku çawa şaîrên Tirk dîtine, çawa Melayê Cizîrî dîtiye. Çi Baxê Îrem gelek navê xwe, Baxê Behişt, Baxê Cenet, Baxê Ridwan, Gulzarê Îrem, Cenneta Îrem çi ye? Şedadê kurê Ağa dixwast baxek çêbike ku ji bihuştê xweştir be. Yanî wekî şirka em bêjin bihuştê. Li gorî keleporiyan li Şamê, li Şam Sûriyeyê îro ye, ne Şama em bên Dimeşq, Sûrî xwe ye yan jî li Yemenê bû. Simbola bihuşta derewîn e, ciyê ava, ciyê xweş, rûyê evîndarê yan evîndarî û delaliyê nêmine. Sembol ev e. Hemû şair vê Baxê Îrem vî awayî behiştî çi dibêje, Seyrê me îzar me Baxê Îrem gibî, dev û rûye. Avni îlah remîde olurse Îrem gibî. Rast rast sembol e feqet Melayê Zîrî çi dibêje? Ecêb e. Wê Baxê Îrem tên tîne kê dibe? Ew Baxê Îrem ku li Şamê yan Yemenê bû, gulê Baxê Îremê Botan im, Şevçirakê Şevê Kurdistan. Ecêb e. Yanî çiqas jî em bêjin şîra klasîk mazmûna klîşeyan bi kar tîne, şîra kurdî va klîşeyan gelek cara xira dike. Bi min ji ber vê seyr seyr û enteresanîya şîra kurdî heye, çi feyde em vê nabînin. Êdî bin dîroka îspatkirina hebûnê. Yanî werger di nava şîrok şîra kurdî ji kurdî bo tirkî ji tirkî bo kurdî gelek kêm e. Ez were çend hebe behsa we bikim ema ji çi saliye viya 1881 e pardon ev e 19 şewal ev 881 e pardon di tercumana heqîqatê de Keyfî ku konsolosê Îngilîstanê yê Amedê Henry Trotter behs dike, behsa Ermenîstanê, Kurdistanê gava dike dibê edebiyata kurdî tune, wêjeya kurdî tune, ev dibe ew ku em bêjin ji 1881 heya em bêjin antolojiya min xwe jî di 1007 em bêjin 130 sal e em gava ji tirka re behsa edebiyata xwe dikin em kurdiya wê jî dixin navê. Belê, li vir jî ji xwe kurdiya wê û tirkiya wê jî wergera wê jî heye. Yani em dixwazin Tirka me îspat kirin ku ava orjînal e ava zikir. Yani hem em bêjin Mem û Zîn, hem bêjin Kulîlkê Çiya ya Eskerê Bûyîk ku em Kemal Burkay wergerandî, hem em bêjin Şefeqa Lenîn ya ku Ganî Bozasa wergerandî, her ya ku Selîm Temo amade kir, her ya ku Kadrî Yildirim amade kir, her kî be çi metnê Kurdî wergirin orjînala wê ji dixine navê ji bo a mesele 1881 dest pê dike. Keyfî Kurdekî Soran e, helbesta helbesteke Kurdî yani ew navê şair Kurdî ye. Şairekî Seraya Babana bû, Babana ewî hîmayet kirin. Pêşî Kurdiya wê Soranî nivîsîne, Tirkiya wê jî nivîsîne, min Tirkî nexistî, Osmaniya wê çi ye? Ka darayê zer girte kemer çîn kel mey gulnarî, kilaw û lal, çav xumar, şîrîn siwar, xalq mistetarî. Ev e. Vê helbestê ne şaş me heft beyt in. Hene? Bêje heşt beyt in. Tirkiye we jî berê datîne û mesele jî dewam dike tercûman heqîqetê de paşî gelek nivîskar heye bêje Ahmet Mithat Efendi jî daxilê vê ewê dibe niqaşê dibe ka edebiyata kurdî heye yan nîne. Min got 1881 2014 de ji kovara Bîrîkim de Murat Belge eynî vê nivîsî bi Kurdî ya ti var ne. Yanî serokê 20 salan dibêjin hê jî ew qanûn nebûne. Werger di her du zimana Devam tên piştî ew ê bêjin meşrûtiyetê têdî beriya meşrûtiyetê îndî qedexe bûn ew ê weşanên kurdî jî Kürt Taavun ve Terakki Cemiyeti Gazetesi viya jî gelek cara şaş dibînim metna de ku dibêjin Kürt Terakki Taavun ve Terakki Gazetesi na Cemiyeti Gazetesi ye 1909 werger ne diyar e îhtimal e Xelîl Xeyalî be ma ne diyar e. Xûn bû çav ji hêstira ez mirim gelî bira derda min bê gotinê girîn tê ji kevira. Werger, Kan oldu gözde yaşlar ben öldüm arkadaşlar derdim söylenebilirse ağlardı dağlar taşlar. Wergera pêşî ji Mehmet Akif Ersoyê, Müslümanlık nerede? Bizden geçmiş insanlık bile alem aldatmaksa maksat aldanan yok nafile. Kaç hakiki Müslüman gördümse hep hep maklerdedir. Müslümanlık bilmem ama galiba göklerdedir. Ki istikbal göklerde kotibû. Xelîl Xeyalî wergerîne 1913 de Rojê Kurd de li ku ye misilmanî ji me boriye heta merivayî ger xelk xapandinê meqsed xelk xapandine ew e pê ve çêbiye pardon meqsed Kes nake bawerî çend misilmanî heqîqî min dî hemû li qebrê daye, misilmanî nizanim heye ema xala min ema xala min li qebrê daye. Xelî xeyalî wir kir. Çendê dî jî hene ne xweş dirêj kir. Pîremêr navekî sêre di wê meselê de. Pîremêr ciyekî dibêje en eskî Kürt şîvesî olan zendî. Di wir de helbestek li ser kêle gora evîndara kî Mihemed Axê Derbend Feqerî rî ji wê wergerîne ji zendî wergerîne ser Osmanî Leylanın güllü kaşanesine uğradım bugün yeni kaşanesine Leyli Pürmeylin ebedi yurdunda yaşlarım boşanıyordu seylabe tarzında cüşişli gönlümle baş ucuna vardım mezar taşlarına sarıldım kaldım. Wergerên ji Kurdî Kurdî nava wê de lê nikare ji bo çi? Çimkî wergerên pêşî ji Rûsî hatine kirin. Dîsa mesela du zimanî dîsa mesela îspat. Atol Behramoğlu 1970 de kovara Heqin Dostları de çend şaire bêje Mela jî Feqî jî Camerezî jî Şêx Riza Talebanî jî ema tiştê ku hilbijartine mesela tev dijî axa ye. Şîre ku dijî axa û em bêjin serdest hate nivîsan. Yanî naveroka xwe dikarî bêjî çepgirî wa hilbijartiye. Hingê edîtorê Halkın Dostları jî İsmet Özel e. Ew ji Rûsya hatine wergerin. Kulîlkê çi ye? Wekî min gotî dağ çiçekleri du ziman e. Yani tu vê li ve dest pê dikî Kurdî ye, vê li ve dest pê dikî Tirkî. Ew hindî usûlek e rûniştiye. Ganî Bozdasan wekî min behs kir 12 car Mem û Zîn tê wergerandin ji hezar û 1856 e pardon ew jî ew jî neh çêbûye. Dîsa Murat Hamildan wekî kitêb bijarteyek 96 Selîm Temo ew ew jî du zimanî ye. Güneyden Şiir Yağmuru, Şêrko Bêkes, ev e Soranî. Dîsa antolojiyê şaîrûnê Dinar Berfîn Jelê ji va şaîrên navê wan nivîsandî werger kiriye bo Zazakî. Dîwana Melayê Zîrî jî sê car hatiye wergerandin. Îdiayeke ye ku Mewlûda Bateyî ji Mewlûda Silêman Çelebî qet nebe qismê Merheba hatiye girtin, îdiayeke pûç e. Gelek metnê kurdî de min dîtine, gelek heta kitêbên ronivîsa akademîk de jî. Tayyip Öküç heftê pênce de nivîsek nivîsîne Çeşitli Dillerde Mevlidler ve Süleyman Çelebi Mevlidin Tercümeleri. Di wir de behsa du mewlid dike. Esas dibe sê mewlid ama behsa du diye dike. Di paragrafa pêşî de paragrafa duya dibe sê mewlid ama du do behs dike. Dibe çi vakıf olmadığım dillerdeki tercümelerin baş veya sonlarındaki Arapça veya Türkçe notlarından istifade ettim. Bütün bu tercümeler üzerinde bir gün selahiyetli müdekkikler geniş ve aydınlatıcı tahlil ve tenkitler yapacaklardır ve bunu yapmaları da muhakkak lazımdır dibêje. Ne vakıf e ku gava behsa Mewlûda Bateyî dike dibê bunu yazan Kürdîzade Ahmet Ramiz Efendidir. Ya Ahmet Ramiz ew çap amade kiribû bo çapê. Yanî hewqas vakıf e. Beşa merheba jî ku dibêje merheba ya Ehlê Sultan merheba te dî qismê herî xweş ê mewlûdê ye. Kerî bêje temamî erebî esas roja erebî hatiye girtin esas û Silêman Çelebî jî gava mewlûda xwe dinivîsîne hezar dora 1300 î qismê merheba tê tune. Şêst sal piştî Silêman Çelebî yek rabe bi navê Ehmedî ew jî mewlûdek nivîsîne dûr de beşa merheba heye ew jî ji erebî wergerandine. Ew jî wergera ji erebî ye ji xwe tenê çend heb daçekê wê tirkî ne, çawa çend daçekê qismê merheba ya Ehmed Hisênê Bateyî yan Mewlûda Bateyî çawa wisa be. Yanî ev jî ev têkilî jî nîne. Ema ev têkilî ye. Fuzûlî û Pertew Begê Hekarî tu karî bêjî rasterast wergera jî na ne. Tu tirkî û kurdî dizanî. Yanî benim tek hîçî zar û perîşan olmasın yani. Wekî min qet qet kesek jar û perîşan her nebit ya rast. Yanî rasterast kerî jî wergere. Di dewra modern de bandorek nav kare bêje ya Tevfîk Fiker ser helbestvanên başûr bi taybet. Di vir de gere meriv Pîremêrd jî ji bîr neke feqet ji bo ku dirêj nekim Pîremêrd nexistî çimkî Pîremêrd ji Stenbolê perwerde bûbû, formasyoneke edebî de derbas bûbû wekî Şêx Riza Talebanî û Namik Kemal dostê hev bûn yan em bêjin Halid Ziya û Pîremêrd dostê hev bûn heta eynî kovara derxistin hin kovar jî ji xwe mesûlê wa Pîremêrd bû wekî Fecrî Atî û Servetî Funûn di va de Kurdên taybet Kurdê Soran. Çimkî Kurdê Soran rewşa wan ji Kurdên em bêjin Zaza û Kurman çêtir bû. Heta Soran gava tê Stenbolê dibêje ez dixwazim tiştekî bikim ji çi çend cem Kurmancî Soran e dibê ev tev hemal in ku çi Soran e dibêjin. Yanî Soran ew in. Ahmet Takane kitêba xwe ya 2001 de Tofîq Fikret û Şairê Nûxwezekanî Kurd Bi soranî di vir de bandor Tevfîk Fikret û Cenab Şehabetîn. Cenab Şehabetîn sê ye paşî de Tûrancî ji xwe. Pardon a ne Cenab Şehabetîn. Celal Sahil Erozan şaş nivîsiye. A we Celal Sahil jî ye. Erê Celal Sahil Erozan li ser Şêx Nûr û Şêx Salih heta hin nivîsên tirkî jî me dikare bêje navê rexneyê edebî Şêx Nûr û Şêx Salih di di rojnama Kurdistana Nûwe de dinivîsîne. Yani ew jî Mert Karabê rasterast wergir, Dildar, Reşîd Necîb û Abdullah Goran kir. Mesela Tevfîk Fikret ew ê nivîsiye, Giriyeyê Husran, Şêx Nûrê Şêx Salih, Reyla Xoyî Şikerna. Em Tevfîk Fikret yaşadıkça Şêx Nûrê Şêx Salih, Jiyanê Ademîzad, Ferda, Îstikbal bo taze pêgeştiwan. Tevfîk Fikret Baharda, Dildar îca vê carê bo ev kesê ke rasterast keribê jî wergere. Gelek nêzîk e. Yan Tevfîk Fikret dîsa dîsa Goran. Derdî Nîhan Akşam Son Name Fener ew jî. Feqet vir de esas xebitîn kitêbê de. Yanî em bêjin Ahmet Takane dibêje rasterast ev wergerên ji Tevfîk Fikret. Feqet Tevfîk Fikret jî ji xwe werger kiriye ji Fransî. Ew şaîrek heye bi navê Le Copier. Le Copier şîrê wî rasterast kerî bêjî Tevfîk Fikret wergerandî. Bi taybet şîra Le Defîl, Asker Geçerken. Yanî ew jî Fransî wergerand ji ber vê. Ger em île em nebêjin. Risteyek kurdî li helbesta klasîka tirkî. Li hemû tu helbesta klasîka tirkî digerî risteyek du re beytek heye ew beyt şaş e ji xwe hatiye kêşandin. Gelî Bolla Elî Elî Gava ji Zir Paşa re waliyê Bexdê bû bêje kevnewaliyê Bexdê bû gazinameyek nivîsîne. 170 beyt di va 170 beyt de deh beyt hene ku her risteya duyem yani ya pêşî ya yekem tirkî ye ya duyem bi zimanê cuda ne. Arnavûdî, Boşnaqî, Çağatayî, Erebî, Farsî, Frenkî, Kurdî, Macarî, Manevî û Rûmî yanî Yewnaniya Anadolê û Sirpî. Ji xwe hemû zimana de dikujim te bizanî dirovê min tu biye eve wisa nivîsî em bêjin Aksoya. Di vir de jî mesela bêje Macar olan belbele ile bunu îrade eder. Mesela wisa diçin cem Macarî dibêje mesela. Yanî ez te dikujim tu perê min bide min. Eynî tişt e yanî. Dikujim te tu bizanî dirûvê min tu biye. Ez ê te bikujim zanibe perê min bide min. Aksoy pavakî dinivîsin. Bak seni öldürdüm benim hakkım benim. Ne, ne hakkı, dirûv e, pere. Beytek tenê heye, helbestê kurdî klasîk e. Seyid Osman yanî Silûrî ji Refî Amedî re helbestek nivîsiye Zê Gökalp behsa wê kir. Dema behsa kozmopolitiya Stenbolê çimkî Zê Gökalp kozmopolitiyê gelek aciz e. Dibê Men û tu her ne şehrî em kî men Tirk û tu Kurd. Yani ev qas. Ev jî em bêjin şaş. Zê Gökalp vê beytê dike hincet bo şîroveya xwe yê ku li dijî kozmopolitîzma Stenbolê derket. Çawa bû Stenbol serî 62 em bêjin kesên ne misilman bûn, ne Tirk ne Kurd bûn, ne em bêjin Çerkez û Gurciyê misilman bûn. Bi vê dîtin û em bêjin boçûnê kirin ku Stenbol bi temamî bê vala kirin ji kesên em bêjin ne misilman. Yani ew rika Kurdekî. Kurdên bi Tirkî nivîsîne tenê devê ne. Osmanlı müellifleri de wan bînê çiqa navene. Îca ez vêm qiyas kim vir de em bêjin kêm zêde hezar helbestvan. Yani li vira neşa çi nêzîkî 49 helbestvan hene. Qiyas kim ku Hemîd Hîret Secadî antolojek çêkiriye bi navê Şairanê Kurdê Farsî di wir de 1272 helbestvanê Kurd hene ku Farsî nivîsî. Îca ku Farsî wisa be Kurdî ji me re kare hezarê lê zêde bikin. Îca çend Tirk hene ku Kurdî nivîsîne? Yek. Min ser İbrahim Halil Soğukulu heft nivîs ser hebûnê nivîsandin dema ew Efrînê de sêxur e ji qewlê Osman Sebrî ve guhbel e yanî casûs e û portrek gelekî sêrî enteresan e. Heft nivîs nivîsandin. Dixwazim vê portreyê nas bikim. Bi ku Kurdî fêr bûye? Pêşî 26 de 27 de tê Amedê piştî serhildana Şêx Seîd ew dişîne ew ê Rojava. Çi Rojava ew ê gelek têkilî datîne û li gundê Şêx Xoros tekeyek ava dike. Hemû Kurda dike ew ê xwe. Mirî dide xwe. Paşî ew Kurd bi 15,000 kes e dibine leşkerî. Mesela Hatayê de yê ku Hatayê dikin ku Tirkiye bi bê girêdan ew mirîdî wî ne. Roger Lescot kitêbeke Fransî ser nivîsîye Le Monde Mirîd yanî tevgera mirîd a. Paşî jî İbrahim Halil Soğukolu piştî ku karê xwe dibe serî hemû mirîdê xwe di nexweşxana ew ê de yê birîndar Kîlîsê de wer kuje. Û unîforma eskerî li xwe dike gava wer kuje jî. Ew din wan şêxê me, şêxê wan unîforma xwe kir hema Paşî wî jî dikujin. Paşî wî jî kuştina wî çawa? Malbata Yakup Kadri Karaosmanoğlu dikujin li çarşiya Manisa. Gelek jin jî ev şerê nav îttihatçı ye çi ye? Na na 52. 52. Yani gava ku tê Egeyê jî erd merd didinê li wira dixwaze çend tişt bike tedê Karaosmanoğlu malbatê wan xwedî erd in. Di wira problemek çêdibe. Gelek jin jî ji xwe tîne ji rojê me. Tenê yek kes e. Wekî çawa em got kêm zêde hezar û çend kes. Ev jî yek şîrê wî şîrê şeş şîrên Ew jî bo casûsî. Erê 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 bo casûsî rast e. Ev e. Baxçeyê dostun dostê Sümbül Rehanê ve bû. Teyrê bilbil ra xunçe maûnê re mutasawif e jî. Neviyekî wê serê ser wî master û doktoraya xwe kir. Master û doktoraya wî 18 sal me pûç kir niha li Entabê ye. Neyse meselê siyasî ne ziwan nebêj. Mutasawif e jî. Em hatine encamê. Em dikarin behsa hevbandoriya 1500 salan bikin lê di helbestê de hevbandoriyeke xurt nîne. Tirk di helbesta Kurdî de serdest, fermandar, leşker, dadwer, desthilatdar, mêtînger, xwînrij, biraxwe, şirîkê qederê û zalim in. Kurd di helbesta Tirkî de nezan, bê ziman, qeba, evîndar, dijmin, xayîn, rêheval, mirovkuj, rêbir, mexdûr, ketî, leheng, hejar û egîd in. Kurd çawa weke netewe bi salan bo hebûna xwe têkoşiya ku hebûna xwe îspat bikin, wêjevanên Kurd jî bo hebûna bo îspatkirina hebûna wêjeya Kurdî têkoşiya. Mala we ava. Ser ser ser. Eger pirsê we hebin bo mamoste û her wiha berhemê mamoste vira hene ê ku bala we bikişîne em dikarin pê bidin. Mamoste tiştekî Hemen mijarê İngilîzek amade bike vê mijarê. Ahmed Arif ya jî Tirkî Sadullah Kemal Burkay Burhan Kotan û nivîskarên me de Kurd jî dişe. Me Kurdên ku bi Tirkî nivîsane nexse navê karî. Yani kitêba cîranên dûr heke ama hin Kurdên mele jî. Tirkî nivîsandina divê çi ye? Divê helbeste Tirkî, helbeste Kurdî. Tirkî Tirkî. Teoriya edebiyata berawird comparative literature ku dibêje karşılaştırma. Ew tişta ku em bêjin bi zimanê em bêjin hin mêtingehên kevnî Îngilîzan yan em bêjin Fransiyan yan bêjin welatê dî ku bi zimanê serdestên xwe kolonyalîstên xwe dinivîsîn ew wekî edebiyata ew ê dibînin yanî ya xwe dibînin. Mesela yekî na na wekî mesela yekî Angolayî binivîsîne ew dibe edebiyata wî ger bi zimanê Îngilîzî yan Fransî bêje. Bi min ew ez ne wê meselê wê meselê ez qebûl nakim. Bi min tenê ziman heye ema teoriya wisa jî hene û zêdetir jî niha ji xwe li ser vê ew bikin yanî. Dinya teoriya edebiyatê ya dinyayê vê qebûl dike dibê yekî em bêjin reşik ji ji em bêjin Zîmbabweyê ku bi îngilîzî binivîsîne jî ew dibe edebiyata Zîmbabweyê bi min na. Bi min çi ziman e? Lê naverok dibe wek. Yani ew jî ew tişiya ne ba bi min ziman e yani wekî Ziman e. Ziman ew ke. Ew jî divê nivînê re. Erê wisa. Eger ziman be dibe helbesta Kurdî. Rast e. Mijara xwe naveroka xwe çi be jî. Başka edebiyata Kurdî de wek Tirkî bê nivîsandin ew Em bas dikin. Rast e zanc. Behsa wê dike çawa yani mirov bike malê yani dibê esas dibê li gora nevre dibê malê Tirka yani ji ber ku Kurd daîmî dûrî wê dikevin. Yani ziman asîmîle dibe. Wê çawa mirov karê cuda bike. Yani edebiyat gava ku Kurdî bê ez texmîn dikim mesela Kurdî bê zêdetir hebe. Ji ber bi giştî bi Tirkî tê nivîsandin. Erê mijara têkilî bû yani ya ku em bêjin tiştekî ew e em bêjin ser mesela ziman yan em bêjin cudakirina diyarkirina edebiyata tabii ya presentationa li ser ew e mesela em bêjin beraberkirina temsîla Kurda û Tirkan bêjin helbestê de em têkiliyên polîtîk yani em neynin ser eva xwe ku yani em zêdetir bi zimanê xwe binivîsin ji xwe ew e ji xwe ew tiştekî diyar e. Ez karim İbrahim ji xwe biraderekî nas dike do ez pê re peyvîm de Uppsala şoreş dibêjinê digot em rica dikin civata Kurd gerek bi Kurdî bixwîne edebiyata xwe dûrî Tirkî be. Ew rica Ew texmîna min tiştekî rast e. Rica min te çene ev ne rast e. Rast e 100% rast e. Rica min rastî be de dibê mesela. Mala we ava. Spas. Spas.